ülkemizin güney sınırlarında maruz kaldığı tehditten bağımsız değildir. Daxuyaniyên dijî hêza sînorê al Sûriyê ku bi dest Amerîkayê tê çêkirin dewam dike. Serokkomarê Tirkiyeyê di gotarê xwe de dubare dike ku demek nêze ew ê dest bi operasyonên Efrînê bikin û YPG wek rêxistina terorê binav dikin û dibêjin ew ê li ser erda wan YPG tune bikin. Serokkomar û Serokherkanê Tirkiyê li Belçîkayê beşdarê civîna NATOyê dibin û mijara wan a sereke Efrînê. Partiyên Kurd di derbarê daxuyaniyên kardestên Tirkiyeyê de nerazîbûnên xwe eşkere dikin. Parlamenterê HDP ê Amedê İmam Taşçıyer jî dubare dike ku Tirkiye ji bo li dijî statiya Kurdanê dixwaze li Efrînê operasyonek pêk bîne. Yani Afrin di hududeki Türkiye'den yine yek. Peşi hudude Suriye'de tekiliya Afrin'e bi Türkiye'de tüneye. O ji bu Türkiye'ci ne tehditekiye ne ji bu hatı Türkiye tehditekiji okey. Evana armanc evek Kürt li ser rêyê dünyayê li Kürbin ne bin xweyî statü. Cîgirê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Zekî Yekîncî jî dibêje peyamên Erdogan ji bo hilbijartinê û ew bawer nake ku êrişê bibin ser Efrînê. Yani gor xelata min rojên dawî da Rusya û İran ser mesela Sûriye li hev kirine Tirkiye di vî îşî de tune ye. Ji bo vê yekê ew qêrîn û hewara wî ji wê ewkê ye. Dixwaze xwe dîsa dahilê wî tiştê bike. Türkiye êrişê Efrînê ew ê nikaribe bike. Ji bo vê biyana ji bo siyaseta Türkiye li tîne rojevê ew ê bitamire divê. Yek ji rêveberê Partiya Azadiya Kurdistanê Henîfî Turan jî dibêje dema referanduma Başûrê Kurdistanê jî Tirkiye li ser sînor heman helwestê nîşan dabû lê dinya êdî ne aberê ye. Leşkerê Iraqê jî hanîn Silopiyê heman aynî tepkêşandan lê em viyanê gere îndî baş zanivin dinya ne dinya berê ye. İndî mesele bi zorê û bi şiddetê nayên çareserkirin. Divê ku îndî Türk jî û Ereb jî û Faris jî mafê gelê Kurd çivin wan mafa naz bikin. Parlamenterê Kurd İmam Taşçıyer di daxuya kirin ku Tirkiye ku êrişê Efrînê bike Kurd wê bêdeng nemînin û dema Kobaniyê bi bîr dixe. Kurdê Bakur Kurdê Tirkiye dijîn jî helwesta xwe berî ji vê şanî dane wextê Kobanê temamê Kurd rabûn ser piya û li Kobanê xweyî derketin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.